Xaçoyê Qero û Soyan. Hezar fikrê di nemir, gişk ji emir. Jiyîn û mirin. Qerara jiyînê şerkarî ye. Jiyîn li wir kuta dibe, li kî derê şerkarî xilas dibe. Bextewariya jiyînê li nav wê yekê de ne, wekî meriv bi zanebûn dijî û roja îro re dijî. Payê merivayê ye pir bona wê dijî, wekî para xwe ye dida bêbext ke. Derdê wan meriva gelekî giran e. Kîjan fikra jiyana xwe nizanin û derd jî nakin, çi ye jiyîn? Ew merivê ku salê dirêj jîtine û kîjana ew salê xwe ye jînê pêşkêşî di remiyê û qençiyê kirine. Bîranê di emrê wan xweş in û qenc in. Tê hesabê wekî ewna du cara jîtine. Wekî em aqas hindik derheqa jînê de zanin, weksan e em çi dikarin bona mirinê bêjin. Ji jînê bawer bin, ew meriva ji hemû kitêb û deftera baştir hîn dike. Wexta dibêjin jiyan kin e, ew femdarî ye. Lê hemberî çi ew kin e? Ew jiyana kin wekî te rast û rem jîtiye, hesab ke jiyana dirêj bi rûmet, lê ne ku ya dirêj bi eyb û şerm. Jiyan aqa jî ne baş û xweş e. Lê aqa jî xirav nîne, çawa ku hinek texmîn dikin. Jiyîn û emir tu tiştî bê heq nadin. Ew gişk ew e çi ku yazî dizî ve dide. Bahê wê gişk jî kifşkirî ye. Jiyîn weke lîstikekî ye. Hinek tên li ser wê bilîzin, hinek jî difiroşin. Lê yê herê bextewar ew in kîjan li wê dinihêrin. Jîn ew şîrnayî û telayî tevayî ye. Yanê em dikarin bêjin mînanê hingiv û zirîçkê ye. Jiyana meriv li ser rûyê erdê ew ne mîna qulixa eskeriyê ye. Ew her wexta mînanî şer e. Her merivek zû yan dereng wê xwe re serhatîkî li hev bîne, kîjanê bibe hesabê serhatiya emrê wî. Kê ku emrê xwe nade ber ceribandinê, ew ti car ti tiştî dest nayne. Dikarî her tiştî bawer nekî û şikber bî, lê qerara emir bi wê nayê guhastinê. Em emir da wê divînin, çi ku em bi xwe qazanc dikin bona jiyanê. Em nizanin tevî vî emrê aqas kin çawa xwe xwey kin, rabin rûnên, lê em gişk jiyana heta hetê dixwazin. Em nikarin ji serhatiya emrê xwe qet rûpelekê biqetînin. Ne nêrî wê, em dikarin wê kitêbê pê de bavêjin nava agir. Em jîna kin nastînin, lê em bi xwe wê kin dikin. Em tu wexta rast najîn. Em her gav hazir dibin û guman in ku em ê paşê bijîn. Nikarî bi eşq û şabûn bijî, heger bi femdarî, erf û edet û rastî najî. Nikarî bi femdarî, erf û edet û rastî bijî, heger bi eşq û şabûn nejî. Xirav tenê ew meriv dijîn, kîjan temamiya emir de hazir dibin wekî bijîn. Werin em gişk razîbûna xwe bidine terbiyeta dirrem bona wê yekê, wekî çi ku emir re lazim e, ew e, ew sivik çêkiriye. Lê çi ku jiyanê re giran e, tebiyet ew ne lazim çêkiriye. Bi nêrandina cihaltiyê emir ew gumana heta hetê ye. Lê bi nêrandina kalkê ew wedekî kin derbas bûye. Isa hîn be û bijî, hesab ke wekî tê heta hetê bijî. Bi cûrê din jî, hesab ke dibe ku heta sibê jî nejî. Ez ji mirinê natirsim. Na. Ez ji hindabûna heta hetê ditirsim. Hevalno, xilazî çi ye jiyîn? Ew mijûleka lapê hewaskar e ku em emir da dicêrbînin. Mirin tevî me timê jî rêwî ye. Ew hazir e zûtirekê li me ramûse. Wextê em hê kela jiyînê û dilxweşiyê de ne. Lê ew heviya emir ji ezmana ye. Bikarbî meriva ji mirinê biqetînî. Ew weke wê ye, çawa ku meriva dinêxî. Jiyîn û mirin timê li rex hev diçin. Lê bona hev tu tiştî nizanin. Emir jiyîna meriva mînanê rêkê ye. Xilaziya kîjanê weka qeyekê ye, gelekî bilind û kûr e. Hema gavê di ewlin de bona wê rêyê em têne eşeretkirinê. Lê qerara ku emir û terbiyetê daye em nikarin qebûl nekin. Gerekê ese pêş de herin. Meriv dixwaze paş de bizivire, lê mecala zivirandinê tune. Hemû rê paş de zivirandinê hilçişiyane, hindabûyîne û bêguman in. Ew kê gotiye wekî em jînê bi komekdariya mirinê qîmet kin, lê mirinê jî bi alîkariya jînê? Emir da, tu tişt ji bextewariyê rasttir tune. Meriv ji mirinê bi wê manê ditirse, çi ku zarok ji tarîgê. Çimkî zarok nizanin ew çi ye û çi dikare biqewime. Em xwe xwe direvine pêşiya mirinê, çimkî hunurê me tune, weke em heviya wê yekê bisekinin. Fikrê di bona mirinê hê saw in, ne ku mirin bi xwe. Fikrê derheqa mirinê de me dixalifînin û ew hukmî ser me dikin wekî em jînê bîr kin. Netirsin ji wê wekî jîna we ese wê xilas be, lê bitirsin ji wê dibek ew qet dest pê nebe. Ne li royê ne jî li mirinê gerekê meriv nêzîk va û raste rast nenêre. Bira kirinê di we ye di rem û şixulê we yê qenc isa bikin wekî roja defenkirina we tenê bi heytehol nîbe bona emrê we yî ezmana. Ew qewatê di yaziyê û mirinê safî dikin gelekî kêm bi eşeretkirin bona meriva têne danînê. Ji mirinê gişka hindiktir ew meriv ditirsin, kîjan ku bayê jiyana wana gelekî bilind e. Mirin dinê de doxtirê lapî qewat e. Şixulê wê tu wexta nayê altkirinê û peşmûrde nabe, nateribe. Mirin ew rê neynîkê tarîkirî ye. Bê kîjanê mey tu tişt nikaribiya bidîta. Mirin wê aqa jî saw nîbiya, wekî me bikaribiya ji vê dinê xwe re bîranîn banîna. Mirina meriya mînanî temirandina agir e. Agir vê dise, ronayî ditemire xilas dibe. Meriv dimire û fehmê wî jî. tu tiştî texmîn nake. Ew her du tişt borcdar in bibin yek û fikrek, vêsandina agir û mirina meriya. Xaçoyê Qero û Soyan, Hezar fikrê di nemir, gişk ji emir.